Wekunuzanın vîsibê yê ku ji otomobilê hatiye yek wiye daniye ev dîrekçûyê navenda Kurdan a Ametkaya ji çekê xwe kar anîne li we dera gelek kes birîndar bûye pişta li wir derketiye hemberî navenda hemberî navenda restorantê Avesta ye navê restoranta Kurd nivîsiye Avesta pişta êrişê wê dera daye pişta jî sed û pêncî metre dûr va kuaför heye ew wê dera jî yani ew kuaförek ji Kurd e pişta de êrişê daye wê dera aniha sê kes şehîd ketine û gelek kes jî birîndarin dibêjin dora 10 kes birîndarin fakat 2 kes giranî birîndarin em aniha dikarin vana bêjin dixwazî yani çapameniya Fransa û ber oryantasyona devletê Fransa dixwazin viya wekî êrişekî rasîst yani ırkçı bidin naskirin fakat bi rastî ev ne wisa ye çünkü wek ez dibêjim ev ciyê ku êrîş hatiye danîn ne tenê Kurd wê dera jiyan dikin ne tenê navenda Kurd heye gelek gelê biyanî yani Afrikî, Lîbanê, Arab, Cezayirî, Farsî gelek gel wê dera hene ama sê alî jî sê ciyê ku êrîş dane ciyê Kurdan e yek navenda Kurdan e yedî jî komersê Kurdan e ji bo wiya jî yani çend ro a berê salvegera yani 10 salê salvegera komkujiya a Parîsê êrişekî wisa dayîn yani tê mane ku carek dî devletê Fransa û yê ku paş vî komkujiyê a îro dane dixwazin carek dî tirsa û carek dî dengê Kurdan kêm bikin ama em bi rastî bila kî çekê kar anîne em zêde ser wî ya neaxivin em dizanin kî disa talîmatê vî komkujiyê dayiye û em vê dera ji devleta Fransa jî hesab dixwazin çünkü eger 10 salê berê çûyîbû ser vî komkujiya û vî pişta vî komkujiya kî talîmat dayiya ronî kirîba îro tiştek êrişek wisa çê nedibû